Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja bi rûmet li her cih û devera ku lê dimînin ji bo we hemiyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser rewşa herêmê bi giştî û bi taybet li rewşa Kurdistanê û her wiha bi taybet taybet li ser rewşa Bakurê Kurdistanê rawestin. Weke tê zanîn di vê demên dawî de gelek guhertin û veguhertin û pêşketin di warên siyasî de hem li herêmê hem jî li Bakurê Kurdistanê rû dane. Wek tê zanîn di vê dema dawî de ji bo doza Kobaniyê Dadgeha Bilind a dewleta dagirker ya dewleta Tirkiyeyê cezayên giran, cezayên cur be cur li hevserokên HDP'ê Birêz Selah Demîrtaş, her wiha Birêz Fîdan Yuksekdag û hevalên wan ve cezayên cur be cur û li wan hatine birîn. Gelo çima piştî deh salan ji doza Kobanê ev mehkeme ango dadgeh ev ceza derxistine? Çima di vê demên dawî de ev derxistine û bi taybet piştî hilbijartinên şaredariyan li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê bandora wê li ser gelê Kurdistanê bi giştî, her wiha gelên aştîxwaz û gelên demokrat çi ye? Li aliyê din divê çi bê kirin hem ji gelê Kurd û hem jî ji gelên azadîxwaz û demokratxwaz û gelên aştîxwaz hem gelê Tirkiyê hem jî gelê Kurd û gelên herêmê bi giştî da ku dawî li vê faşîstê were anîn û rewşa demokrasiyê li herêmê dest pê bike. Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî pêşketinên siyasî yên ku li herêmê rû didin. Em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin û bi tema ji vanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me mêvanê me yê hêja û qedirbilind, siyasetmedar birêz Yesêr Şêxo, endamê Partiya Koalizisyona Niştimanî ya Sûrî ya Demokratî li Şehbayê Birêz Yesêr hûn bi xêr hatine. Belê Birêz Yesêr wek hûn dizanin gelek pêşketinên siyasî li herêmê rû didin taybet li Kurdistanê û bi taybet li Bakurê Kurdistanê piştî hilbijartinên şaredariyan li Tirkiye û li Kurdistanê û destkeftiyên ku Kurda bi taybet partiya Dem Partiyê bi dest xistine. Ev dadgeha bilind ya dewleta dagirker ya Tirkiyeyê cezayên gelekî giran û cezayên cur be cur hem li hevserokên HDP'ê Birêz Selaheddîn Demirtaş û Birêz Fîdan Yuksekdag û hevalên wan ve hatine birîn. Wek tê zanîn di bin navê doza Kobanê de yanê bihaneyên cur be cur Alîkariya wan bi doza Kobanê re ev ceza li wan hatiye birîn. Wek tê zanîn jî serkeftina Kobanê ev deh sal in Kobanê hatiye rizgarkirin û doza Kobanê deh sal li pişt xwe hiştine. Mirov eger bixwaze nas bike çima piştî deh salan ev ceza li birê Selahdîn Demîrtaş û Fîdan Yuksekdag hatine birîn û rewşa herêmê giştî wê hinekî rewşa siyasî bide xuyakirin. Kerem kir. Destpêkê me re ji destpêkê dewletê Tirkî piştî Osmanî de şikest dewletê Tirkî hat avakirin zatî komplo ji wê hingê de dest pê dike ji wa çaxê de dest pê dike. Piştî ku bi Kurd xwepandin bi nêvî biratî bi nêvî îslametî bi nêvî ola Ji em kanin bêjin ji Hesen Xeyrî de dest pê kir komplo û vê re hatin. Zatî sedemê we komployî neqebûlkirinek di nêv miletê Kurd de derket. Li li pê we ew ê li pê we sedemê şoreş dest pê kirin. Em nakevin şoreşa giştî hetanî şoreşê Partiya Karkerê Kurdistan. Yanî mirov dikare bêje Birêz Yasîrenî dema damezrandina Komara Tirkiyeyê piştî hilweşandina Împaratoriya Osmanlî te dî wê demê soz hebî da ku statuyekî Kurda, xwesertiya Kurda were naskirin ema ew jî wek dibê wek xapandinekê bî Piştî wê gelek şoreşan dest pê kir heta şoreşa Dêrsimê, dawiya wê piştî niha derketina Tevgera Azadiya Kurdistanê. Erê em neketine we ewna rast e destpêkê destûrî destûrî tirka de dewletê tirk esas kurd û tirk ortax in. Piştî. demek sera darê zatî diqulibin li va tiştê yanî xopandinekî çêdikin miletê Kurd re dibin qedexe ye bi Kurdî deng kin qedexe ye hûn asta hedefê wan Kurda tineyî bikin yanî miletê Kurd tineyî bikin. Li ser vî kar kirin heta me got heta Partiyê Karkerî Kurdistan hate damezrandin. Yimkin partiyê yekemîn di dinyayê de 50 sal ber xwe dide ji bo miletê xwe. Yanî ew rolekî xwe yê mezin hebû, Kurd dişiyar kir, Kurdê ku Tirka digot me kire tirbê, Kurd mir tiştek nêvî xwe Kurdistan nema. Serok Apo bi di pêva dest pê kir got Kurdistan bindest e. Ji wir de miletê me yawaş yawaş hişyar bû. Zatî partîne siyasî hatine demrandin û Tirka wana qedexe kirin û hatine girtin û derketin. Hetanî va dawiyê mesen partiyê ê gela ê Tirkiyê HDP gihîşte astekî bilind. Partiyê hemû miletî bû, wekhevî Fikrekî xwe yî rast hebû di Tirkiyê de. Kedekî mezin dan. Gihîştine astekî rabû hikûmetê yanî ew bikin yanî bigine yanî wek dibê munafesekî teve hikûmetê desthilatdar bikin ê faşî ê unsirî qewmî zatî projeyê wan jî dûm Got rewşekî demokratîk derxînin holê. Rewşekî demokratîk Projeyê Tirka jî dûm yek alî ye. Tek al, tek dewlet, tek ziman yanî ev şiarê wan e. Tek milet. Erê. Wextî ku partîna wana derdikevin, partîna demokratî, partîna dixwazin heq û hiqûqê milet wina rîdinê, li vê derê ev xeter e li wan e. Ev xeter e li desthilatdariyê Tirk. Çima xeter e? Ewna ne xwedanê va erdî ne. Ewna dagirker in. Ji esas de dagirker in. Ê dagirker dûm li xwe tirse. Xwedî erd dibe ez xwedan heq im. Lîzelîk tekoşînî wana dûm ji tekoşînî ê xwedan heq zêdetir e. Yanî silte bi kar tînin. Bi nav demokratî ban dikin, ti cara tirkî de demokratî tune. Çiqas siyasetmedar tirk û kurd. Ê partî çep ê tirk jî di hepsa de ne heta hîro. Kurd jî di hepsa de ne û me xwe be ereb jî di hepsa de ne. Ama demokratîkî xwe li gor xwe çêdike. Demokratîkî sexte, yani demokratîkî bi nav e. Ama çima di va wextê de ama hukmekî giran wanî li Birêz Demirdaş dixînin, rast e yanî Birêz Demirdaş gihîşte astekî reesetê Tirkiyê. Dakete hilbijartina ji 8% ji nêv 80 milyon Tirk 8% yanî 8.4 yanî nêzikî 10 milyon deng biriye. 10 milyon deng xeter e. Yanî ev ev ku qedexe nekirana partî wî û astengî li partî wî çê nekirana hesab dikin rojê pêş de ava vexe. Yanî bi qezenc bike. Û dawiyê întixabê hilbijartinê belediyê şaredariya Tirkî de qazenc kirin. Yanî em kanin bêjin di. Yanî xeta demokrasiyê bi ser dikeve, hêdî hêdî bi ser dikeve. Erê bi alîkarî partîne demokratî ê Tirk jî hene. Me got çepî Tirk heye, ê keskî Tirk heye. Evana jî evna jî demokratîxwaz in. Yanî em kanin bêjin di Tirkî de ê aştîxwaz û demokratîxwaz teqrîben gihîşte astê nêvî. Yanî hema hema nêvî. Yanî kar nedîn were kirin û siyaset nedîn baş were kirin û tekoşînekî baştir were kirin întîxabî pêş de ê 2000 yimkin 28 gerege bibe. Gerege îtîlafî ê demokratî vexê Tirkî de. Ev ku Tirk siltê îstixdam nekin û qemع nekin yanî wana teng nekin, astengî çê nekin. Dîsa em li rixmî wir qas astengî kirin di hilbijartinê belediyata de ê şarediyarê de wir qasa Sûrî, koçberê Sûrî li wê derê bi nifûs kirin daxistine ser sandiqa û çiqas tezwîr çêkirin, tecawiz çêkirin di nuqta de dîsa jî partî ê demokrat bi ser ket. Yanî ev Dem Partî bi ser ket û bi deng ne yanî bilind ne û serkeftinekî yanî em bên nîvenîv. Ewa wek me got xeter e li Tirka. Li gor wî te got Kobanî deh sal sera derbas bû. Kobanî ne projekî hana derbas bû hema normal derbas bû. Kobanî. Tekoşînekî mezin tê de bû, Kobanî wir qasa şehîd dan, Kobanî berxwe da. Kobanî sembolekî azadiyê ye di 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 roj yanî di Sûriyê de û di dewletî Şerq el Ewsat de sembolekî berxwedaniyê ye. Irhabê terolê herî mezin di dinyayê de şikîna. Kobanî ê ku hikûmetê Tirkî li ser wan ew ê xwe da danîn, kar û xebatê xwe. Siyaseta xwe. Siyaseta xwe rêva dibirin û projeyê me yî xweseriyê demokrat di Sûrî de teneyî bike, di Kobanî de şikî. Wextê di Kobanî de şikî Tirka helbet yanî ji bîr nekiriye. Ama bi eynî dem de jî partî me di Bakurî Kurdistanê de jî bi ser dikeve yewaş waş. Û li Rojhilat û Bakurê Sûriyê jî bi ser dikeve. Eva di xeter li ser wî çêdibin. Ew xeter dibîne. Em bi xwe em bi xwe ne xeter in lê em em azadî xwestin, em demokratî xwestin, em aştî xwazin. Me ti cara xeter li dewletê Tirkiyê çênekiriye. Tersî wê Wek we gotiye ji ber ku em xwedan erd in, Kurd xwedan erd in, ew ne xwedan erd in, fe ditirsin. Belê. Tersî wê me me aştî xwestiye, yanî me me şande şandine hikûmetê Tirkiye, em wek cîran em hev re teamul bikin, wek însan ti ti hedefî me li Tirkî tune ye, ti xerabûnê Tirkî em naxwazin, em demokratî dixwazin. Di Tirkî de jî di Sûriyê de jî. Tirka qebûl nekir, Tirka çû terol destek kir. Yanî niha em wextê em dibin Kobanî, Kobanî asta Erdogan li ser sînor sekiniya got diştim got Kobanî niha û b'edî hewşekî dikeve. Piştî wî yimkin carê yekemîn em Kurd dibine yek di Kobanî de. Yanî pêşmerge bi tên yanî piştgirî YPG dikin, YPG û YPC dikin di Kobanî de ew carê yekemîn em Kurd dibine yek. Ku em li ser wa yekbûnê bana bana zatî rewşê me hîn ji wana ê gerege pir baştir ba jî. Ê mixabin dijmin dûm dixwaze me ji hev biqetîne yanî herkî cuda cuda bike qolayî kane seytere lê bike. Ê dijmin jî dişixule herkî ku xetî azadiyê qew dibe xetî tekoşînî xiyanetê jî li hember wî qew dibe. Ema tirk jî îtîmadê ji te ser terolê dikin mexabin ser partîne me yî dibêje evna kurmancê baş in. Ê kurmancî baş jî li gor tirka ye yanî gerek ji tirka bîtir kar bike li dijî kurda ku ew kurdê baş be. Ê tirk dixwazin em gî wa kurdî baş bin. Ê em jî em qebûl nakin me jî gav neavêtine. Em jî gihîştine astekî rêxistinî ye, astekî demokratî ye. Me projek ava kiriye. Îro 13 sal bû di roj Rojhilat û Bakurê Sûriyê de me projek ava kiriye û di Efrîn de jî me ava kiribûn. Me xwe bin Efrîn Tirka dagir kir dîsa birî terolê birî û bi xwe jî midaxele kir û rewşî Tirka yanî Tirk yanî niha em kanin bêjin Tirka Sûrî talan kiriye yanî dorê herî ne baş di Sûrî de listî Tirk in. Yanî Aloziyê Sûriya dûm germ kir. Ti cara aştî nexwest di Sûriyê de. Heta hîro Tirk naxwazin aramîk di Sûriyê de çi bi Sûrî giştî de û bi taybet li bakurê Sûriyê de naxwazin ti aramî çêbibe. Leno aramî dîsa em dibên xetere ew na wana difikirin yanî wextê em bên xetere ew ew wana fikrê wan hev e. Fikrê wan ê şofînî û unsirî hev e. Ino çiqas em bi ser kevin Yanî ewna dibêjin aşkere dibêjin. Dibên hebûnî Kurda tinebûnê Tirkan e. Çima? Gereke meriv va va. Yanî ev wek dibê slogana wan e ji dema damezrandina Komara Tirkiyê de. Dibêjin hebûnê Kurda tinebûnê Tirkan e. Meriv va va di pîvana lêkolîn bike pir tişt ne jê derdikevin. Çima? Ez zanin ewna ne xwedan mav in. Xwedan mav Kurd in. Ereb in. Tirkman in. Tirkman hene. Gelê wek dibê gelê resen yê herêmê. Erê ê herêmê Tirkman in ew jî eşîre nebûn di nêv Kurda de jiyan dikirin. Yanî ti ferq û cuda tune bû ew jî eşîreke li mentiqê jiyan dikirin. Bi nêvî wa eşîrê Tirkiyê çêkirine. Tirkî kî ye Tirkî? Bira eslî xwe vegerin, bira dîrokê xwe vegerin ji kur hatine, kî ne. Dinya ne wek berê ne zemanekî tu me bixopînî tu bêjî wela ez xudanê va erdî me. Niha em gihîştine zemanekî ye yanî însan hemû însan zanê lêkolîn bike, hemû însan zanê dîrokî te derxê. Dîrokê me jî bêline, dîrokê te jî bêline. Ema Tirk naxwazin va tişta bibe, Tirk dixwazin yanî miletê xwe jî dixwebîne. Heta miletê Tirk yanî. Belê birêz Yasir biborînin niha di tedî 42 sal li birêz Selaheddîn Demîrtaş birîne. Her wiha li hevseroka HDP'ê Fîdan Yuksekdag a ku bi eslê xwe jî Tirk e 19 sal û neh meh li wê jî birîne. Her wiha li Hevserokê Şaredariya Mêrdînê Ehmed Turk ku temenê wî 80 salî ye deh sal li wî jî birîne û hevalên wan jî cur be cur yanê Dadgeha Tirkiyeyê yanê dewleta dagirker, dewleta Tirk demê vê cezayê ewqas sal li kesên siyasetmedar yanê kesên ku çek ranekirine. Tedî ewna wek we gotî tim li kurdên baş digerin. Kurdê ku dengê xwe neke, kurdê ku mafê xwe nexwaze, kurdê ku zimanê xwe nexwaze, kurdê ku ji nasnama xwe dûr keve yanê wek dibê xwe xwe qebûl neke wan qebûl bike. Li van digere. Niha tekoşîna demokrasiyê, tekoşîna azadiyê, tekoşîna aşîtiyê yanê rewşekî wek dibê atmosferekî demokrat dixwazin di Tirkiyê de û di herêmê de çêbikin da ku him yekîtiya gelê Kurd û gelê Tirk, yekîtiya gelên herêmê yê resen di wir de ava bikin. Tên li vê siyasetmedarna vê cezayî dibirin. Ev tê çi wate? Yanê dewleta Tirk Ya dagirker dixwaze çi nameyê bide Kurda, çi nameyê bide Tirka, çi nameyê bide siyasetmedaran an jî kesê ku tekoşîn dikin ji bo doza xwe? Erê rast e. Niha Tirk difikire herkê demokratiyê pêş dikeve, herkê silte zeîf dibe. Ewa di wa astê de difikire. Ema wextê ku partî me yî Partî gela ê di Bakurî Kurdistanê de dibê em gela gî bi yek in, Tirk û Ereb û Kurd û çi çi însan li wê re jiyan dikin, Xiristiyan dibê, çi dibê, Yehûdî dibê, çi dibê em bi yek in, mavê giya em biparêzin, ewa wê çaxê siltan namîne, îqtîdarê wî namîne. Ewa difikirê, ewa te got dixwaze çi bigîne siyasmedara, siyasmedara dibêjê dibê ku nuhana bifikirin ez ewa tineyî bikime. Yek jê Ê herî bi nêv û deng birêz Selaheddîn Demirdaş yanî miletekî xwe yî qewt çêbû di tirkî de heta tirk rabûn wî teyîd dikin. Miletekî xwe yî pirî pirî qewt çêbû yanî nav û deng de aştîxwaz e, însanekî parêzer e, heq û hiqûqa ji hev derdixe, heqî yekî ji yekî zêde nake, wekhevî dixwaze. Li vê rê miletek çêbû, miletek bi navî Demirdaş yanî yimkin istitla di nêv milet de çêdikirin yanî wek nêrînî milet. Wek anket. Ha. Digotin piranî milet digot Demirdaş, Demirdaş, Demirdaş. Eva çima Demirdaş 42 sal? Te got cûr bi cûr hukimdan hineka jî nedan, hukim nedanekî hineka jî. Ewa deng nake. Ew însan e, rast e ji wa partiyê bes deng nake. Tesîrê xwe nêv, bandorê xwe nêv milet de tune. Ew wî hukum nake, ew ne dar, ew ne muhim e ji wî re. Ew ê ku bandorê xwe li milet dike ew muhim e. Wextî ê herî bi nêv û deng va hukmî lê dixe, namekî digîne siyasetmedarî li wê derê, ema binêrin hûn jî bikin ema we jî wela bikine. Ema we tineyî bikine. Wextî Ehmed Tirk temenê xwe 80 sal e, Tu darî deh sale lê dixî, di qanûnê dinya de de badê 75 sal tu hukm lê nakevê û çek ranekirî ev siyasetmedar e. Siyasetmedar hukmê siyasetmedarê herî giran ez bawer im yimkin 12 sal derbas nake di qanûnê Ewropî de. Ha Demirdaş mano mehkeme mehkemet mavê mehkemê mavê mirova Ewropî jî hukm derxist ino Demirdaş berdin û ti carê dîn wî hebs nekin. Ema Tirk bi qanûnê diwelî jî nagire. Qanûnê diwelî jî nagire ew jî meslehî diwelî li gor meslehî projeyê dewletî nêvnetewî li Tirka re heye ti qanûnê diwelî jî nagire. Yanî em em vegerin Kobanî. Ema vana çi kirin ji bo Kobanê? Evana Zaten min ew bipirsî yanê li Kobanê van çi kirin ne ne sîleh rakiribîn yanê van çi kirin heta tu vê cezeyê tenê ji bo doza Kobanê li wan dibirê. Sînorê ortî bakur û û başûrî rojhilatî Kurdistanê de rojavayê Kurdistanê. Bakur û rojava. Sînor girtin ji bo Tirk terole derbasê wê derê neke. Mixabin badî nobet girtin yimkin devî du meha jî dirêj kir, sînor girtin bi dest. Destî hev girtin gotin bira terol der. Mertalên zindî. Mertalê zindî derbas manî terol derbas e. Ê Tirk jî dixwest bîn terolê. We dîl Pirsûsê tevcîrek jî çêkir ji nêv rewşenbînê me de ewna jî piştgirî Kobanî hatibûn esa derbase Kobanî bûna. Li wê re jî namek gihande rewşenbîna û hiqûqmedarî li wê derê teqrîben wê çaxê mumkin nêzikî 50 60 însan yanî şehîd ket. Ema Tirk dixwaze ji te nameyê xwe bigîne her kesek bifikire ino dervayî îradî desthilatdariyê derkeve em ê wî tineyî bikin. Wextî ku sînor parastin mixabin badî wî demekî şer biqediya û îradê gela îradê YPK û YPC bi ser ket di Kobanî de û destpêkê işkinandinê terorê DAIŞ bû. Piştî ku Kobanî pak kirin rizgar kirin di sînor re Teror li ber re da Kobanî. Hûn gî zanin dora du sidî însan jî di Kobanî de hat kuştin. Piştî rizgarkirina Kobanê bi şeş mehan di 25 Hezîranê de sala 2015. Serî Kaniyê jî kir. Li wê derê jî bes nikaribû pir bandorek bilîstana. Zû YPC, YPK pê hesîn. Li wê re nikaribû pir yanî xerabî çêkirina. Ema di Kobanî de derdorê 180 heta du sidî însan hat kuştin, şerjêkirin bi destî terolê bi piştgirî Tirka. Yanî ev tiştana em gî bi hev de girêdin yanî tirka dûm dorek lîstiyê me tineyî bike. Heta hîro, heta hîro siyasetê tirka li dor va xelekê digere. Çawî me tineyî bike. Teve yanî niha te dî ê ê Kurdistan bindest kirine çar dewlet in, çar parçe ne Kurdistan. Çiqas nakokî di nêv wan de hebe, çiqas alozî germ be, wextî mesele dibe qediyê kurdiyê, tiştî xwe gî bera din dibine yek li didî kurda. Yanî ev ne ji hîro de, ji sed salî û vir de da ev na projê vana çi di wirtî wan de hebe ne mişkile ye, bes elmûm em nêlin kurd bige te te armancê xwe. Belê. Belê baş e. Birêz Yasîrî niha ev cezayê ku li van siyasetmedaran hatiye birîn. Yanî sûcê wan tenê ev mertalê zindî Ji bo parastina Kobanê yanê ku dewleta Tirk tedî destek dida terora DAIŞ'ê da ku derbazî Kobanê nebin. Yanê tenê ev ceza yanê însanî ne wek dibê çek dest xwe kirine ne jî ketine wek dibêjin ketine şer. Me ev ceza lê tê birîn. Yanî ev te dî we got nameyekê didê ev nameyekê yanî nameyê din çi didê? Nameyê din yanî wîn destek yanî wîn wek Bakur û Rojava, Rojhilat, Başûr wîn destek bidin hev di jî em ê we ji we bikin. Wîn vê yekê çawa dibînin? Rast e, zatî ewna dibin, ewna dibin ferq û cuda di wirtî we de tune, dibe hûn yek in, dibe fikir. Erê me sînor xistine nava ema Kurd yek in. Hûn jî ewe jî me me qewmecî dibîne. Yanî hûn jî qewmiyetê xwe diparêzin hûn yek in. Ema ewa ewna dûm tedî yanî di şerî xwe û teve Partiya Karkerî Kurdistan di Zapê de di Metîna de tedî nika min bigihişta encam wirqa sileh û teknokî teknokî teknolojî pêş xist û heta kîmasal vê kir nikan bû li wê derê darbe dixwar Dihat li Rojava li li binê tehtiyê li li Mamela û li Gazê û li cî petrolê li va tiştana dixist. Yanî me yek dihesibîne. Dibê hûn yek in. Em dibên na partî me cuda ne. Partî me Sûrî ye. Em em Sûrî ne. Em parçekî Sûrî ne. Me heta ne me negotiye em Kurdistanî Sûrî ne. Me gotî em parçek ji Sûrî ne. Em dixwazin Sûrîgî demokrat bikin. Em dixwazin miletê Sûrî. Wek çawa dixwazin rewşa demokrasiyê li Tirkiyê jî pêş bixînin, di Sûriyê de jî dixwazin pêş bixînin. Ew jî ewa jî ewa dibêje hûn fikrê seroketî dibin. Rast e fikrê seroketî ne hekre ji me re. Dinya û alem gî fikrê seroketî dixwîne. Cemaetê Amerîkî fikrê seroketî xwendin didin. Ku fayde tê. Modernîte wek dibê a demokrasiyê. A proje proje seroketî erê em wa projeyî tabiqînin rast e. Em wek Sûrî, miletê Ereb jî, miletê Kurmanc jî, miletê Tirk jî, miletê Aşûr jî, miletê Siryan û Mesîhî gî va projeyî qebûl kirine. Yanî projekî pirî pêşketî ye û li gor va zemanê xencê wî hel tune ne. Yanî bira yek, bira partîkî me yê dîn bira werin. Yanî projekî ji wana çêtir pêş de bidin, ez ê yek ez ê tev wan bimeşim. Ku projekî ji wana çêtir were û ez zanibim xelesekê miletî me tê de heye, em ê jî bi wan re bimeşine. Ê bixwazin nexwazin ewna me dihesibînin, ewna bi miletê xwe naskirin didin, em terol in. Tersî, tersî ku em ban dikin, ewna bi miletê xwe naskirin didin. Mexabin miletê Tirk jî xencî ti zimanî nizanê xencî Tirk çi jê re dibêjin yanî hikûmetî wan çi jê re dibê wî îna dikin. Ema bi vayî qolay qolay miletê xwe dixopîne. Yanî radibe gundekî me topa baran dike dare Tirka re dibe dibe min wir qasa Apocî li li Sûriyê min kuşt. Halbikê tiştekî wana tune. Yanî siyasetî Tirka dibêje derewa bike bike heta bi xwe jî derewê xwe îna dike. Yanî dûm ê li ser îlam derdikeve dengê tersî ê ku li erdê pêk tîne. Yanî radibe wedî em werin ser rewşê esîtane ê Sûrî jî ew jî giredayî mijare. Esîtane yek esîtane di her esîtane dare dibe em yekî erdî Sûrî dixwazin yeketî erdî Sûrî dixwazin û emnil qewmî yeketî temam em dibin çi? Di her civînekê de dibe Kurd teror in gerek em Kurda tineyî bikin. Tev me alîkarî bikin em tu berî tu herî esîtane em te re dibin em yeketî Sûrî dixwazin. Tu dagirkerî Sûrî de bikişê. Em dibin tu dagirkerî bikişê. Gelê Sûriyê dikare wek dibê pirsgirêka xwe çareser bike. Me Sûrî parçe nekiriye, tu Sûrî parçe kiriye, te alê xwe li Sûrî rakiriye, te perî xwe ferd kiriye, te minhacê xwe yî Perwerdê. Perwerdê te hanî pêk xistiye, te misteşfî xwe bi tirkî, te gişkî bi tirkî kiriye, te dibêjî te Sûrî, te Sûrî parçe kir, te dagir kiriye, te nîvî yanî em bixwazin parçek ji Sûriyê te te kirî Tirkiye û tu nêv lê dikî girêdayî Hatayê û girêdayî Kilise û girêdayî yanî walî jê re teyîn kiriye yanî. Belê birêz Yasir. Niha te dî li aliyê din jî yanî her tim dewleta Tirk ya fermî te dî wek dibên hikûmeta Tirkiyê her tim dibêjê em û Kurda jî birayê hev in. Yanî biratî bi wê bi çawa rengî? Bi vê rengî demê ku yekî Kurd behsa mafê xwe dike, daxwaza mafê xwe dike, di 42 sal lê dibirê. Her wiha te dî birêz Abdullah Ocalan yanî Rêber Apo ew jî ev 25 sal in xistiye zindana Îmraliyê li wê derê ti agahî jê tune. Her yek re dibe siyasetmedar li wek dibe li kêlek wê jî li beramberî wê jî dibe em û Kurda birayê hev in. Yanî biratiya çi dike? Behsa biratiya çi dike ev? Erê ewa dibe em biratî hevî îslamê ne. Me bi nevî dîn dixopîne em biratî hev in. Em çito birakê biratî ye û çito wek yanî tu min zimanî min î ku dînî te ji min re Gotiye zimanekî te heye. An jî ez birayê te me ez tiştekî ji te dixwazim tu min wek dibê cezayê giran tu li min dibirî. Rê yanî biratî çito dibe yanî biratî ji te ew jî xopandin e. Ew jî xopandin e yanî mixabin me got me got miletî me niha hişyar bûye yanî berê kevin de yanî digihîşte astekî kurda şerî kurda jî dikir heta hîro jî hene yanî şerî me dikin kurd in bi nêvî îslametî şerî me dikin dibe ev na Mulhid in. Gelo serok birayê me ye li Ordaxan? Yani em bêjin te birayê me kirî hepsê û te dibê em birayê hev in. Ew qala me got kurmancî baş ew birayê wî ye. Ew ê ku dîfaî netewê tirka dike ji tirka bîtir. Ew dibê kesê dibê leşgerê wî ji bo berjewendiyê wî biparêzê. Ew birayê wî ye. Ew dixwaze Te jî te di axiftinê xwe got ew dixwaze Kurd gî wana bin. Kurd ne baqil bin, Kurd ne deng nekin, Kurd ne ê tabi ez kê we Kurdî pêş kim yanî. Ew ji tinebûnê yanî em aşkere bijin ew Kurdî ku xwe difiroşê dijmin nasnemî xwe û zimanê xwe difiroşê dijmin û teve dijmin êrîşe gelî xwe dike ew ne Kurd e. Bira ti caran nebêje ez Kurd im, bira me jî nexopîne bi xwe re. Em wa Kurdetî wî qebûl nakin. Kurdî ku bi zimanê xwe neaxive, dîfaî seqafetê xwe û exlaqê xwe û malbatê xwe û eşîretê xwe û û bajarê xwe nake ew ne Kurd e. Ew ew em wek murtezeqa çiton yanî ew e. Belê kesê ku ji tenê ji bo berjewendiyê xwe diparêze yanî. Bo berjewendiyê xwe diparêze ew di nêv Tirka de maye ew ne gerege me ye. Ew ji me re ji Tirka xetertir e yanî. Tirk bi bi Tirkî êrîşe me dikin, ew bi zimanî me êrîşe me dikin. Yanî derdikeve ser îlamê dibêje em Kurd in, em di di mensiba de ne, em di dabit in, em nizam çi ne, em çi ne. Bileks ew hîn me. Berjewendiya xwe ya kesî, ya kesayetî diparêzî. Me zeîf dike li rêya giştî re. Eno rêya giştî jî yanî xapandin. Qala wan dike ev em birayê hev in. Yanî biratiya wî dixwaze bi wê rengî bê. Kesekî di bin serweriya wan de bê. Ema statuya te hebe wê demê tu teror tê hesibandin. Tiştekî giring heye di tirka de yanî di dîrokî tirka de xûn vexwarin. Yanî ê ku çiqas kanibe zirarê bi milet bike, ê kanibe çiqas kanibe kurda tineyî bike ew digê astê herî bilind di nêv leşkerî de bê jî û siyasî de bê. Ewa digê astê bilind. Yanî mînak heye, me digot Înano heye, Îsmet Înano heye, ê nizam Dabit Îdrîs heye, ê niha jî Fîdan Hekkan e, ê Yildirim e û ha wana hene yanî evana giştine astê wezaretê astê evana herî xizmet ji tirka re li didî miletê xwe qedandine ku giştine va astê ye. Yanî ev e. Eva dibe ev birayê me ye. Ê ev partî tê ye, ji partî tê ye û zirarî xwe li milet ji te bîtir dibe. Ew birayê te bira birayê te be. Em zatî em wî naxwazin. Ew dijminê me ye. Belê baş e. Birêz Yesir te dî beriya ku vê dadgeha bilind ya dewleta dagirker ku vê cezayî li van siyasetmedarên wek dibê berxwedêrên ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê bibirin, te dî hewldanên dewleta Tirk hebî, çûyîna wan ya Başûrê Kurdistanê, çûyîna wan ya hikûmeta Iraqê, çûyîna wan li gel wek dibê Başûr giştî, yanê hewl didan ku wek dibê cebhakê çêke, eniyekê çêke da ku êrîşî çiyayên azad jî bike, beriya ku vê cezayî derxînê. Di wê de yanê girêdana wê û vê ve bi hev re heye tine. Ango di wê derê de yanê bi ser neketin, hat di hundir de te dî ew hevpeymana di navbera akp û MHP de yanê MHP te dî ew di wek dibê di di bin re ne ew ne di wek te dî akp di wacihe de akp aşkere dem dike ema ewna jî te dî vê re wek dibê di hevpeymanekê de ne. Hevpeymana wan heye. Yanî mirov çawa bi heva girê bide? Li wê derê bi ser neketin da ku hikûmeta Iraqê û Başûr û tedî birêz Bafel Talebanî wana giya kom bike da ku êrîşekî dest pê bikin li hemberî Çiyayê Azad werin vê cezayê di hundir wek dibê di nav xweyî de di hundir Tirkiyê de dest pê bikin. Girêdana wê bi hev heye gelo? Rast e, zanî Tirka xwest zeîfbûnî hikûmetê Iraqê îstixlal bike. Yek jê av, silehê avê te dî li hember me jî îstixdam dike, li hember Iraqê jî îstixdam dike. Xwest têke bin zextê û nefsil weqt jî xwest yalî aborî de fayde li Iraqê bike, rêkê veke. Te dî şerî dawiyê siyasetê alemê gîl ser rêko ye, ser meabirî avê û rêko û behra. Wî jî xwest xetekî di wê re veke, nefs li weqtî yekbûnekî çêbike, wek te gotî eniyekî çêbike li hember Partiya Azadî Kurdistan. Hikûmetê Iraqê ne ku qebûl nekir, ema li wê re jî hesab ew hene, pîvan hene. Tu bixwazî nexwazî me got, me got di ortî Îranê û Tirka de jî hesabat hene. Ewna jî ne baş e. Yanî ewna jî naxwazin, naxwaze hikûmetê Iraqê meselen bi Tirka re bigire. Bandorê xwe li hikûmetê Iraqê ji Tirka bîtir e, Îran. Li wê derê hesabatê siyasî, hinek dengê siyasî qew derketin di nêv hikûmetê Iraqê de. Yanî yek jê partî Muqteda Sedr, ew rast şîî ye bes ew tiştne tiştne balkêş li cem hene, dûm tersî hikûmetê Iraqê derdikeve. Evna deng bilind kirin, nehiştin hikûmetê Iraqê peymanekî îmze bike. Te dî heta nêvî terolê qebûl nekir li ser Partiya Azadî Kurdistanê bêje got em neşatî wana, em karî wana di vir de qedexe dikin. Bi vî ew kirin. Ema mexwebin qedepê alê Tirka li ser qel'ê berxwedanê, qel'ê ku ku bi hezara sal berxwe dayiye û çiqaska êrîş işkînandiye û dumnê jî êrîşê Tirka jî Osmaliya jî işkînandiye. Ser kela Hewlêrê. Ew ne milkê ew ne milkê malî Barzanî ye ku herin alî Alî Tirkayî dagirker werin ser we qel'êxin ew manekî xwe yî mezin hebû ew wek dibe wî jî xwe firotî Tirkan e ew jî Kurd e baş e ji Tirkan re. Ema dîsa me got, me got di iqlîm de meselen du partî sereke hene. Ema partî Îtîhad el Wetenî ê Bafil Talebanî qebûl nekir. Got ez şerî biratiyê nakim ew nakim. Ê mewqifê wan jî zeîf kir li hember Tirka. Ema wana jî dikin alîkarî Tirka. Yanî ku rastî jî bi şer nakin ema bi sîxortî dikin. Yanî hûn gî zanin çiqas hevalê me şehîd ketin ser destî wana. Ewa jî ji bo bercewendî xwe dikin. Ewna jî naxwazin silte. Ew jî siltî wan eynî siltî Tirkan e. Yanî ew jî dixwazin wek dewlet jiyan bikin. Dûm li ser kursî bin, dûm li ser siltê bin, kesek nêzike wan nebe, mal malê milet bibin. Te dî yanî rapor nehene li ser malî Berezanî hereke çiqas hezar dolar dibin û gî Ewropa de û çiqas ka vêlat. Yanî ewna jî dixwazin hetekî ê wan jî dirêj nake. Milet li hember vî hes nake. Yanî miletî me me got yawaş yawaş şiyar dibe. Na partîne dor de jî hene kar dikin rûkwerê li hember wan jî derkevne, ewna jî têk herine. Zatî ku hikûmetê Ordexên têk here, ê hikûmetê Başûr jî têk here. Ê ewna jî bigine demokratiyê. Kewne nîvî nîvî Başûr yanî ne qayîle û Sêrb jî ne qayîle. Heta ji malbatî Berzanî hene ne qayîlin bi va tiştî. Îşte gerege tekoşîn ji wana bilindtir bibe. Belê birêz Esêr. Niha yanî mirov eger bi hev ve girê bide, demekî têkçûyîna wana li wê derê ku hêzekî çêbike, hêzekî li hemberî gerîla li çiyayên azad bide şixulandin, li wê derê mirov têkçûna wan were di hundir de yanî tiştekî li hemberî gelê Tirk bike bêha li wê derê ez her tim êrîş dikim em wê jî bi ser neketim a min li vê derê piştî deh salan ji serkeftina Kobanê min doza Kobanê vekir û min ceza li van birîn. Mirov nikane ina hêrsekî derxîne. Her wiha wek we destpêkê jî qalê kirî têkçûna Erdogan. Erdogan cara yekemîn wek dibê derdikeve bi fermî îtîraf dike dibê ez di hilbijartina de binketime. Yanî mirov nikane ina bêjê hêrsikî li hemberî wê derdixîne piştî deh salan têkçûna li hember di cebhan ha di cebha hundir de vê cezayî dibirê. Rast e, erê me destpêkê axiftinê xwe jî got, me got wextê ku êrîşe Çiyayê Azad dikir li wê re li bin diket dihat li Rojava dixist. Rast e ew jî sedemek e yanî ew jî sedemek ji sedema ye no em yanî dûr me re hilbijartin Partî me bi ser ketin, te dî beledî Wanê ji dest wan girt. Te dî berî wî jî dîsa di belediya dest ketin. Heta belediya Stenbolê te dî CHP ji dest girt. Erê ji dest giya girt, vegeriya ji alî xwe de qeyûm, ewna dibin qeyûm wek yanî no însana teyîn kirin, kirine belediya. Yanî dûr me re, dûr me re Ordegan wa emelî demokratî, întîxabî, destkeftinê ku partî me kirî dîsa têk bibe yanî. 200 hepse û zindanekê yanî silte dest wî de. Di roj berê te dî digotin mehkeme serbixwe ye, mehkeme jî di bin re bin re girêdayî bû. Niha fermî dike selahiyetî reesê cumhuriyet dike. Yanî dinya alem berve demokratiyê darê, Erdogan berve dewlet tek yek dewletê hukm bike darê. Yanî berve hukmekî desthilatdarî giran darê. Yanî tersî demokratiyê dimeşe. Û. Belê birêz Esêr, niha li hemberî vê te dî ev dewletên Ewropî hene, yanê dewletên qaşo daxwaza azadiyê dikin, daxwaza demokrasiyê dikin, daxwaza mafê mirovan dikin. Li hember vê cezayê giran li hemberî yekî siyasetmedar, ango ev siyasetmedarên ku wek divê tekoşîna demokrasiyê dikin, tekoşîna azadiyê dikin, Li hemberî vê wek dibê helwesta wan çi bû? Erê te dî 81 parêzer nameyek rakiribûn ji. Ev parêzer ji ku derê bûn? Ji Sûriyê, ji Iqlîm Kurdistan, ji Bakur hebûn, ji Başûr hebûn, ji Iraqî hebûn. Yanî yê herêma Rojhilata Navîn e, ne yê Ewropî ne? Na na gî ji vê derê ne. Ewropî hebûn bes ji vir in. Yanî ji Rojhilat in, yanî ji Sûriyê û ji Iraqê ne, bes ema li Ewropê rûniştine. 81 parêzer murafeek rakirin ji bo hiqûqil însan li Ewropiyê re. Heta na ti bersîf nedane. Me got, me got li gor meslehê, li gor berjewendî xwe nêzike Tirk wedin. Ema em li dibêjin Hiqûqil însan e, çi munezematî bi va tiştî manî ye, Amerîka dibe, Ewropa dibe, ku li hember Tirka neskinin. Ev fikrê Tirkayî DAIŞ'î muteşedid, îslamî muteterif, radikalî negirin, heyatê Ewropa û heyatê Amerka jî di xeterê de ye. Zatî me dîfaê dinya kir di Kobanî de, em vegerin Kobanî, YPG, YPC dîfaê dinyayê kirin di Kobanî de, nehiştin DAIŞ'î bi ser keve, DAIŞ ku Kobanî de bi ser keta, xeterê xwe li dinya û alemê gî hebû. Zatî li va sedemê jî Tehaluf Duwelî hat alîkarî YPG û YPC kir. Ji bo naskirina xeterekê. Dîsa em dibêjin, em ji hiqûqil însanê duwelî re, ji munezematê duwelî re em bangewazê wan dikin. Tirka li ser dozanekî, li ser astekî qanûnî nêvnetewî bisekinin. Yanî Tirk qanûna gişkî pêk nayne. Ti qanûnê duwelî heta na pêk naniye. Yanî wextê Efrîn dagir kir, Tedî Meclis el Emin Duwelî rûştin qerar girtin ku mehekî şer bisikine dîsa pê nesikiniya yanî. Em dibêjin gereke li hember wî çi demokratî dinya hebe, demokratîxwazî dinya, çi însanî hiqûqî hebin gereke em gişkî dengê xwe bilind bikin ji bo birêz Demirdaş û hevalî wî siyasînê di hepsê de û ji bo siyasetmedarî tirkî di hepsê de û îlamiyîn û sehefiyîn û çi dinya de hê Gerek e em heqî giya bixwazin wek hevdî û em em dengê xwe bilind bikin, tekoşînê xwe têkine astê herî bilind. Belê. Belê, baş e. Birêz Yesê li hemberî vê kiryarên dagirkera yanê dagirker karê xwe dikin, kiryarê xwe dimeşînin. Li hemberî wê dibê kesên wek dibê tekoşîna demokrasiyê dikin. Tekoşîna dikin ji bo aşitiyê, ji bo aramiyê, ji bo azadiyê bînin herêmê. Hem gelên herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî gelê aştîxwaz û demokrat di hundir Tirkiyê de û Bakurê Kurdistanê de. Divê çi bê kirin da ku ev siyasetmedar di zûtirîn dem de yanî ev cezayê ku lê birîne yanî Te dî we jî qolê kirî ne cezakî wek dibê edaletê, derveyî edaletê ye. Dibê çi bê kirin da ku ev ceza wek dibê ji holê rabin, ev kesan serbest bibin, azad bibin, ji hundir zîndanê derkevin. Erk û misyonên sereke yên ku dikevin ser milê partiyên siyasî û ser gelê aştîxwaz, gelê behsa demokrasiyê dike. Divê çi bê kirin? Erê me got yanî yek yekemîn parêzer Parêzerê demokratxwaz, parêzerê ewropî gerek em dengî vana bi hev gînin ku rakin Ewropa mehkemê edle, mehkemê hiqûqil însan e, mavê mirova ye. Evana zextekî li Tirka bikin heta kanibin ev însana azad bikin. Û milet jî siyasetmedar, partî, siyasî evna gî gerek e milet jî şiyar bikin. Miletî î bakur berî ê Rojhilat û Bakurê Sûriyê gerek e vana dengê xwe bilind bikin. Te dî yanî serokê me jî ew jî bû nêzikî sê sal di bin tecrîdekî de ye. Ew jî ew jî neheqîk e. Yanî Tirka Karî Tirka te got dagirker e rast e dagirkerekî na nihanî yanî dagirker jî heq û hiqûq hene. Heq û hiqûqê însanê li wê derê hene. Yanî Serok sê sal tecrîd, Demirdaş ew jî meselen 42 sal hukm dixwe yanî gerek e dinya ê ku zatî sê ribî nîvî dinya dibe em demokratî ne ne ê ku kanibin evna dengê xwe rakin û zextekî li dewletê tirka bikin ku heta vana azad bikin em dibin gerek e ji te astê tekoşînê kes xew neke dem ne demê xewkirinê dem demê Kar e, rewş rewşekî dîrokî derbas dibe ye, tişt ne diqewime ye, siyaset diğeyire ye, ê proje dinya kê were ğeyrandine, gerek e di va proje de cî me jî hebe ye. Em çiqas xwe wine ser hev de, çiqas yeketî gela çêbikin, çiqas yeketî xanê hev de çêbikin, ê ê wek dibe parê me jî di va Veguherandinê ecer de ê hebe ye. Belê, baş e. Birêz Yesê bi vê awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Di dawiyê de mesaja we çi ye? Yanî wîn te dîye wek Partiya Koalizisyona Sûrî ya Demokrat li Şehbayê. Wîn mesaja we wek partî jî mesaja we wek kesayet wîn çi dibêjin? Mesajê me wek partî zatî armancê me bêlin e. Em li ser astê Sûrî giştî em dixwazin diyalogek çêbibe wek dibe mutemerekî Sûrî. bi dûn bandorê derva lê hebe Sûrî ê wetenî çê bibe. Em wek dibe helekî ji wed'î Sûrî re bibînin, Sûrî ji va alozê xelas kin, bi destî Sûrî dîsa em dibin diyalog Sûrî-Sûrî be, yanî ji derva îşê kesî pê tune be û em kanin bêjin milet astê tekoşînê xwe bilind bikin û me Destpêkê jî got em niha jî dibêjin dem demê kar e. Gerek e em wek partî siyasî, wek şexis, wek hiqûqnas gerek e her kes karî xwe rabe. Yanî wek dibê 24 saeta di kar de be hetanî em kanibin Sûrî jî ji aloziyê xilas kin û partî me yî Bakur jî em rizgar bikin hebisciya û û me got jî em Hukmê ê ku Tirk dike em şermezar dikin û lenet dikin, ne heq e û ne jî hiqûq e, ima silte ye. Belê. Belê. Baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya mêvanê xwe yê hêja û qedirbilind, siyasetmedar birêz Yesêr Şêxo, ew jî endamê Partiya Koalizisyona Niştimanî ya Demokratîk ya Sûrî li Şehbayê birêz Yesêr Gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we giranbuha. Spas ji we re jî. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava û heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka wî li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.